Ez dixwazim hemû xort û zar û keçikê hindir malan gî museqef bin. Museqef bin, bixwînin. Bixwînin. Kesayetiya navdar xebatkar Hacî Bîlal ku bi Xalû tê naskirin, yek ji stûnên xebata kurdî ye. Ji salên ciwantiya xwe tevlî tevgera kurdî bûye û pencemûra xwe bi tekoşîna xwe di nava bizava Kurdistanî de îmze kiriye û hêştiye. Xalo di sala 1948 an de ji dayik bûye, xelkê herêma Kobanê yê Rojavayê Kurdistanê ye. Di salên şêstî de tevlî tevgera kurdî li hundirî welêt bû û kar û xebata xwe bi dilsozî û wefedarî berdewam kir. Hacî Bîlal di sala 1967 an de tevlî Partiya Çapa Kurdî bû û di sala 1980 de tevlî Hevgirtina Gel bû. Her wiha di sala 2005 an de bû endamek di Partiya Azadî de. Piştre wekû endamê Komîta Herêmî di Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya PDKS'ê cihê xwe girt û tekoşîna xwe berdewam kir. Navborî ji ber rewşa aborî nikarî xwendina xwe berdewam bike. Lê bi rewişt û sinc û prensîpên xwe di civaka kurdî de navdar bû. Xalo piştî têkçûna rewşa wî tenduristî ji bajarê Kobanê yê Rojavayê Kurdistanê di 28 ê mehê de ji bo nexweşxaneya Şar ya Hewlêrê hate veguhestin. Lê ji ber nexweşiya xwe piştî rojekê anku di 29 ê Nîsana sala 2019 an di heman nexweşxaneyê de çû ber dilovaniya Xwedê û koça xwe ya dawî kir. Bi beşdariyeke mezin ji serkirdeyên Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya PDKS'ê û Encûmena Niştîmanî ya Kurdî ENKS'ê û her wiha penaberên Rojavayê Kurdistanê, termê xebatkar Hacî Bîlal ji bo Kobanê yê Rojavayê Kurdistanê hate veguhestin û li wê derê bi beşdariyeke mezin ji xelkê Kobanê bi xak hate spartin.